Heştê adarê roja jinên ketkar yê cîhanê li Enqereyê bi girseyeka mezin hate pîrozkirin. Her jin bi rengê xwe yê taybet pêşî li qada kolejê civiyan û piştî wî jî heta kolana Sakaryayê meşiyan. Di meş û civandina jina de herî zêde dirişmên kuştina ser jina hate bilêvkirin. Ku di sala 2019an da 500 zêdetir jin li Tirkiyê ji aliyê Meranva hatine kuştin. Di aliyekê da protestokirin hebe jî lê li Enqereyê heştê adarê wek rengekî cejinê jî hate pîrozkirin. Di vî warî da jinan hest û helwestê xwe jî wiha diyar kirin. Rojekî aha da yanî jinê Kurd daha pêşiyê da buyana golî min. Çünkî enî cêmasiyê me enî zêde emin, bindest emin, her tişt bona me daha kême. Jin evî bi palpiştiya jinan dixwazin xwe rizgar bikin. Di heştê adarê de her cure grubên jina bi durişmên xwe û bi bîr û baweriyên jinê li ser qada bûn. Çalakvan Buse Uçar dibêje em dikarin hebûna xwe bi palpiştiya jinan xurt bikin. Îro em bi vê derê we jinên azad dilxweşin. Jin dikarin bi piştevaniyê hev dor rizgar bikin. Em desthilatiya zelaman napejirînin. Heke jin piştevaniyê bidin hev dû, zelam nekarin ser wan zextan bînin. Bijî palpiştiya jinan. Di kîjan qadî dibe bila bibe, jin êdî deng û hestê xwe ji bo jinên her welatî diyar dikin. Nezahat Yaşar jî civan yek kes e. Yaşar dema hestê xwe diyar dike ji bo jinên rojava jî silavên xwe dişîne. Jine rojava tên çalek îştikan, em bi ciwan hez dikin. Bira hewa xwe îştî li hewa kesî ve devşe bi hev nedin, zî li heywan tirav bi lêwan bin. Bira em xort û jin bi hev re bin. Û em jî giştî pişta wan in. Sed û heftê û sê sal berê, di heştê adarê da sed û bîst jin di çalakiyan da jiyana xwe ji dest dabûn. Kuştina jina berê vê rojê û piştî vê rojê jî berdewam kir. Jin êdî dijî desthilatiya zilaman derdikevin û rizgarbûyîna xwe jî her tiştî girîngtir dibînin. Li Enqereyê jî ev peyama jina bi kirpêdan derkete holê. Eyüp Demîr, Dengê Amerîka, Enqereyê.